Belê temaşevanê hêja derbarî heman mijarê aniha li gel me ye Doktor Elî Mîranî mamosteyê Zanîngeha Duhokê ku ji Zaxo li gel me ye. Doktor Elî tu bi xêr hatî vê bultenê gelo vedenga konferansa Munîxê li Herêma Kurdistanê çi ye? Di baweriya min de ev e kongirekî zor giring e, kongirekî mifakî baş heye. Bi taybetî pişikdariya cenabê Serok Berzanî ke nûnertiya gelê Kurd dike û em hemû dizanin gelê Kurd îro serê Rumiye di şerê tîrorê de amade bûne. Serok Berzanî di kongir de zor maneyeke xwe ya zor mezin heye. Nexwesme ku ew alayê dirûşmê alayê Kurdistanê jî hatibû hilgirtin di hilgirtin di nêv wan alayê dî de û ew çavpêketinê serok kirin û bi serok wezîr xariciyê Nimsa re û û misteşara rawêjkara Elmanî di baweriya min de ev jî diplomasiyekî mezin e ji bo doza Kurdî, doza Kurdî berev pêş ve dibe û tiştekî pir baş e çêdibe ev kongrê he hinek biryarê wiha bidin ku Kurda çekên giran bidine Kurda û em hemû dizanin Kurd pêwîstî wan çekan e. Eger ew çeke hebin, Serok Barzanî bi xwe jî amaje bi wê yekê da ku eger ew bi me hebin, em dikarin ka çawa beriya niha me çavê têrorîsta şikênandiye, bi wan çeka em careka dî dikarin çavê wa bihtir û meztir bişikênin. Belê Doktor Elî, civînek di navbera Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barazanî û Serokwezîrê Iraqê Heyder Ebadî dilar dikeve û li gorî alavên ragihandinê ku girîngiya vê civînê gelekî heye ji bo ev cara yekemîn e piştî ku Heyder Ebadî bû serokwezîr. Gelo di nêrîna te de wê girîngiya vê civînê çi be, çi encamê xwe hebin? Heyder Ebadî serokwezîrê Iraqê bi rastî di vê dawiyê de çend lêdwanên tesrîhên yên baş dan sebaretî gelê Kurd tê de gotin ku ew eger ev miletê Kurd bi xwîna pêşmerga sinorê xwe Temîn dikin, divê em mada 140 em giringî em berqerar bikin û ev dîtina Serok Barzanî û Serok Wezîrê Iraqê Heyder Ebadî li Miyonêxê li Hamişê ev kongre ez dibînim tiştekî baş e. Heyder El Ebadî ciyawaziyekî wî mezin heye bi Nûrî El Malikî. Nûrî El Malikî diktator bû, mistebid bû, kesekê şofînist bû. Heyder El Ebadî heman ji ew ê Partiya wê ji Hizb Dawê lê ew gotinê wî sebaret Kurda tiştekî baş e. Min bawer e dîtina herduka li vê kongreyê heke Serok Berzanî nûnertiya Herêma Kurdistanê dike ew jî herê Ebadî nûnertiya Serokwezîrtiya Iraqê dike tiştekî pir baş e û ev hemahengiya di nêvbera herêmê û senter de Iraqa senter Bexdayê de çêbe Hingê çêbe ew hemahengiye çêbe di çarçovê şerê dijî terorîsta be tiştekî pir baş e. Kurd dikarin pêşmerge dikarin îstîfadê ji palefirên Iraqê bibînin ne ku nexwest ne ku bes yê hevpeymana yê Iraqê jî dikarin tê de îstîfade bibînin da zirbên baş li DAIŞ û van terorîstê he bidin. Belê. Doktor Elî min va pirsa berê ji mîvanê xwe yê berê kira niha jî ji te jî bikim gelo Ji bilî piştgiriya leşgerî ya navdewletî bo Herêma Kurdistanê, gelo ev konferans wê tiştekî gavna pêş ve bavêje ji bo serxwebûna Kurdistanê? Wiha wiha xuya ye ew pêşewaziya li Serok Barzanî hate kirin ku wek ey serokê dewletê bû rakirina ala Kurdistana rengîn, Ew serdêriya teamila bi Serok Berzanî wek reîsê, wek serokê her dewletê min bawer e ewe hemû nîşan in. Ewe amaje dide ku ev dewletên Ewropî bi taybetî Yekêtiya Ewropa yanî bi wî çavê lê dinêrin ewe bûye bûye pirsgira wext yanî ragihandina serbixweya Kurdistanê bes maye bi wext. Eger piştî mangiye, duwan e, piştî salek yanî bi hemû tişt hazir e. Kurda hemî tiştê xwe hene, gelê xwe hene, axa xwe hene, romozê xwe hene, leşkerekî bi hêz li ser erdê heye û ew dewlete jî gihane ew baweriyê ku Kurd nema dîtin Iraqê de bûne qebûlkirin. Yanî DAIŞ bûye dewletek niha di nêvbera hikûmeta Iraqê û nêvbera Kurdistanê de ye. Min bawer e ew kongrê Miyonêx Pêngaveke, qonaxekî giring e ji bo ew omêdên miletê Kurd zêde bibin ku gihane baweriyekî mikom divê Kurd bibine dewletekî wek 200 dewletê dî îro li cîhanê hatine damezrandin. Belê Doktor Elî ez pirsa xwe yê dawiyê ji te bikim, Serok Barzanî dibêje ku sînorên navdewletî ê niha li gorî lihevkirina Sykes Pîko ne û dê werin guhertin ji ber ku xwîn tê rijandin, ew xwîna hîro sînoran dineqşîne. Di nêrîna te de wê ev çi guhertin, vê va gotina çi guhertinê di pêşerojê de çêbike? Serok Berzanî wek xuya ye li hemî hemî gotinên xwe de ev çavpêketinên tilvizonî ragihandî rojname Serok Berzanî zor zor eşkere ye. Yanî ew ew luxeta ew zimanê diplomasî û verşartinê nizane. Wê dibêje ew tişta ku dilê wî de û ji bo vê yekê jî nîzîkî gelê xwe ye û nîzîkî neyar û dostê xwe herdukin e. Serok Berzanî ew gotina gotib rast e, ew Sykes bî ku em hemû dizanin 1916 de hatiye îmzakirin, Sazanov, Mark Sykes, George Bîko, ew nexşe hat danîn, Kurd bêbar kirin ji evê evê dewletbûnê. Yanî hemî gava ez ji bo telebê xwe yî li zanko dibêjim, ez dibêjim eger Ereb carek li ser Sykes Bîko bigirî, eger kirine çend beş divê em Kurd hezar cara lê bigirî, çingî ew biraderanê Ereb ew bûne 22 dewlet xêra Sykes Bîko, ema gel netewa Kurd hema ne bo tiştek. Îro dem hatiye ku ew Sykes-Bîko nemîne, gelê Kurd li her çar parçeyan nexwest me parç Başûr û Rojava hemû tiştê we yek in, ax yek e, edet yek e, gel yek e, omêd yek e, hêvî yek e. Îro îro Kurd li Başûr, Rojava din xuya kirin ji cîhanê hemû Îranê ino ew wehdet hal heye, wehdet mesîr heye ku wextê Serok Berzanî got ez ê wê tiştê bikime ji Kobanê re ke ke ew tişta min ji Hewlêrê re kirê yanî îro hat ser holê hat û cêbecê jî ew tiştek kir. Di baweriya min de Serok Berzanî vê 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 gotina xwe de zor serkeftî bû. Ew e tişta milet yanî nemaye ew dewletên heş ew dewletên kartonî nemane. Em hemû dizanin Îraq Îraq hatiye damezrandin 1920 ê de piştî 1925 ê ji nû wîlayeta Mûsil ke Kurdistana Başûr bû ji nû pê ve hatiye girêdan. Kurdistana Sûrî sala 1921 ê piştî salekî Sûrî hatiye damezrandin ji nû pê ve hatiye girêdan li dûv îtîfaqiya li bendên îtîfaqiya Enqera 1921 în. Yanî serdem hatiye ku Sykes-Bîko nemîne, Kurd xwe dibînin ma neteweyekî saxlem e, sax e, ji mafê wî yê rewa ye ku dewleta wê hebe. Deriya satelaytî da ciza xwe Doktor Elî Mîranî mamosteyê Zanîngeha Duhokê gelek spas bo beşdariya te.